Ji Şehbayê ev dem hemû demên we xweş bin, tema ji vanên me yê hêja bi rûmet. Li her cih û deveran ku lê dimînin ji bo we hemûyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we Dengê Şehbayê dîsa mêvanên mala we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser Kongra Sêyemîn a Partiya Sûriye Pêşerojê ya beşa Efrîn û Şehbayê rawestin. Gelo li darxistina Kongreya Sêyemîn a Partiya Sûriye Pêşerojê beşa Efrîn û Şehbayê di van şert û mercan de tê çi wateyê, girîngiya wê çi ye? Hejmara delengeyên ku beşdarî vê kongreyê bûne çend bûn? Mîvanên ku ji dervayî beşdar bûne hebûn an tune bûn? Di hundir kongreyê de asta nîqaşê çawa bû? Mijarên sereke yên ku di vê kongreyê de hatine nîqaşkirin çawa bûn? Di dawiyê de biryarên ku hatine bi dest xistin çi bûn? Her wiha proje û plansaziyên wan yên pêşerojê çi ne? Ev mijar û gelek mijarên din Girêdayî Kongra Sêyemîn a Partiya Sûriya Pêşerojê li Şehbayê em ê îro di xeleka xwe de ji bernameya we ya Dengê Şehbayê nîqaş û guftugo bikin û bi tema ji vanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê beriya ku em dest bi diyaloga xwe bikin em ê mêvanê xwe we bidin nasîn. Îro li gel me du mêvanên me yê hêja û qedirbilind hene. Mêvanê me yê yekemîn birêz siyasetmedar Mihemed Beyrem Serokê Meclîsa Partiya Sûriya Pêşerojê ya Beşa Efrîn û Şehbayê Birêz Mihemed Wî bi xêr hatine. Sax ya Rebî bi xêr û selamet hatine heval. Her wiha em bi xêrhatina mêvana xwe yê duyemîn Birêz Dicle Şêxo ew jî cîgera Serokatiya Meclîsa Partiya Sûriya Pêşerojê ya Beşa Efrîn û Şehbayê Birêz Dicle hûn jî bi xêr hatine. Destpêkê de em kongra sêyemîn hem Li mêvanên xwe yî hêja û ezîz hem jî li temaşvanên xwe yî hêja û qedirbilind pîroz dikin. Em ê diyaloga xwe ji gel Birêz Mihemed re dest pê bikin. Birêz Mihemed niha Partiya Sûriye Pêşerojê te dî di vê demên dawî de we kongra xwe yî sêyemîn li dar xist. Di nav vê şert û mercên heyî de di nav êrîşên dewleta Tirk a faşîst li ser herêmê, li ser dûrpêşkirina li ser herêmê yanê di nav rewşeke gelekî tevlihev de wîn we kongra xwe yê sêyemîn li dar xist. Li darxistina kongra sêyemîn di van şert û mercan de tê çi wateyê, her wiha di bin çi sloganê de we kongra xwe li dar xist? Kerem bikin. Serî de Mamoste Mihemed Kongra Sêyemînê Partiya Pêşerojê li hemûyî gelên Sûriyê bi giştî ser bi serê Sûriyê pîroz û bimbarek bê. Bi rastî kongre di demekê de pirî lewaz yanî rewşkî lewaz da, rewşkî ewarte da û li tengê wê jî êrîşên dewleta Tirkiyeyê yê ku rojane bi deqe deqe bi ser me de tên. Bervacî wê yanê berxwedaniyê gelê ku li vir dike. Bi rastî ku em wek Partiyê Pêşerojê em sûdê herî mezin û giran em ji gelê xwe digirin, ji miletê xwe digirin. Ku em kanibin em ne kongrekê em bi deha kongra li dar xin. Bi rastî hev jî ciyê serbilindiyê û ciyê kêfxweşiyê. Lê ema em wek partiyên Partiyê Pêşerojê kongra me yê ku ê siyemîn li dar xist li dar ket di 23 yeka 2024 a. Lê ema pêwîst e hinkî ku em şûnda vegerin Partiya Pêşerojê yanê avakirinê wê, demizrandinê wê em pêwîst e em hinkî li ser wê vegerin. Niha Partiya Pêşerojê em wek kesin yên ku destpêkê di hundir partiyê de xebitîne li bajara me ê ku hatî dagirkirin Efrîna Rengînê. Em di hundirî Efrînê de bîn di wê demê de me haziretî ji bo vê partiyê dikir û haziretiyê ku ji bo kar ku xebatkî li ser asta Sûrî giştî werê kirin. Ji bo wê jî baş dibe tê balê min me belkim sê civîn çar civîn xwe yî mezin û berfereh me di hundirê Efrînê de çêkirin. Ji bo ku em karibin va partiya werê ava kirin û nav lê werê kirin. Lê heta wê demê navê wê ne Partiya Pêşerojê bû. Ema em wek hin kesin xwendevan bîn, hin kesin siyasetmedar bîn, hin kesin xwedî ked û êmekin mezin di li ser kar û xebatin siyasî ku dibê, karin xebatin ya ku ji bo xizmetkî va welatî welata Sume Sûriyê bibê yanî. Xwedî mîrasekî siyasî ne. Belê heval. Li ser wê esê jî pir fikirandekî me hebû yanî pir em difikirîn ku em kanime partîkî ava bikin va partiya bibê bingehekî ji bo hemûyî Sûriya yanî. Li ser vê esasê jî demê ku êrîşên dewleta Tirk bi ser me de dihat, di wê êrîşê de belkî me sê civîn xwe li dar xistin. Em hejmarkî baş ji xwendevana, ji xwendekara, ji xelkên xwedî mîraskî siyasî wekî te çêre kiriye, em kes in ku 57 kes em di hundir Efrînê de kum ser ev didibîn. Û her demekê jî civînê di me hebî û her demekê jî nîqaş in ji bo ku em kanin ser astê Sûrî giştî em bixebtin û xebtadinkî têkevê xizmetê Sûriya giştî. Ne di hundir milekê de yanî alikî de yan jî ku pêkatîkî dibê ya jî ku ûlikî de bê. Na, ji bo Sûriya giştî dihatin xebitandin û ji bo vê jî yanî em û hemûyî kesin ê ku li şerqê dibin yanî şerqî ferê dibin ya li xerbî ferê dibin ya ku li her deverkê Sûriyê dibin bi rastî nîqaş di me li hebîn derbarê vê tiştî de û em digihîştin hev de. Yanî wek felsefe em digihîştin hev de wek proje em digihîştin hev de jî. Tabî bingeha fikr û felsefa Partiyê Pêşerojê ji fikr û felsefa netewe demokratî ye, biratiya gela ye û xweseriya demokratî ye. Yê ku em dibînin heya deqê niha yanî ê ku çareseriyê ji Sûriyê giştî re bîne bi rastî yanî fikr û felsefa biratiya gela û netewe demokratîk e. Ji bo vê jî yanî liv û tevgerkî bê navber hebî. Xebitandin kî pir mezin e bî. Demê ku em dûrê zorê em koçberî Şehbayê bûn di 20 dew heştî Adarê 2018 bi rastî wê demê em hatin dawet kirin em derbas kongrê xwe yekemen bin. Ê yanî ê damezrandina damezrandina partiyê. Yanî hew jî di 27 sisiya 2018. Bi rastî me em nikanîn derbas bîna ji ber ku rewşa ewlahî yek ê din rewşa koçberiyê ê duyemîn ê sêyemîn jî rewşa dûrpêçkirina me ji ber ku deqa yekemîn em derbasî Şehbayê bûn em dûrpêçkirî bûn ji yalî dewleta Sûriyê de û piştî wê jî yanê dewleta Tirka jî êrîşên wî ser me qut nebî û heya deqa aniha. Ji bo vê jî yanî demê gankî dibê hevalê me di hundirî bajara Reqê de yanî ê goh xwe wek DAIŞ xwe re paytext didît 27 sisiya yanî hezar 2018 partî hat ragihandin yanî hat îlan kirin bi şekî resmî kesin di wê civînê de hazir bî civîna ê demizrandinê partiyê 800 kes heya 900 kes hazir dibê em jî Wek xelkên Efrînê, wek miletê Efrînê, wek miletê Şeba ciyê me jî tê de hatibî girtin. Hevala me ciyê me jî ji me re misûker kiribîn. Li ser vê esê jiyanê em ketin liv û tevgerkê li vir. Xebitandina me li vir me dest pê kir. Niha baş tê bîrê min Mamoste Mihemed. Di 27 sisiya partî li hundirî Reqê hat darxistin, me jî li vir Wek meclîsa xwe, wek fir'a xwe destpêkê fira bîn, wek fir'a partiyê pêşerojê me li derê li dar xist li 24 şeşa 2018. 24 şeşa 2018 sê heyva me li dar xist li gundî Umhoşê ciyê ku em li wir niştinim me li wir partiya xwe li dar xist. Kesin ê ku derbasî vê civînê yanî îlankirina meclîsa ê partiyê di hundirî wir de em 35 kes bîn. Em 35 kes bîn, me partiya xwe li wir ragihand bi şekilekî resmî yanî û piştî wê jî em ketin livk û tevgerkî bê navber. Niha kongra me yekemîn li di hevdeh yeka 2020 hat li dar xistin, Eyn el Reqê hat li dar xistin. Kongra me ê duyemîn yekî dudiya 2022 diya hat li dar xistin. Ema kongra me yê sêyemîn ê ku dawiyê berî ve bi çend roj hatî lidarxistin 23 yeka 2024. Tabî Partiya Pêşerojê gava xwe yekemîn durişmê wê ê sereke heye yanê Sûriyekî pir alî û ne navendî yanê Sûriyekî demokratî teedudî ne navendî ne merkezî yanê. Li ser vê esê jî kar û xebatê me û liv û tevgerê me bê navber heya niha tê meşandin. Ama duruşmê ku divê. Kongra me ê ku niha me berî vê çend roja derbas kirî yanî me gotî partiya me pêşeroja me ye. Xweseriya me serkeftina me ye. Xweseriya me îrada me ye û hêza me serkeftina me ye Sûriyê me dike yek. Yanî ji ber ku em dibin partiya me pêşeroja me ye, bi rastî ku em dibin piştî ku şeş sala li hundir kar û xebatkê li hemû alanin Bakur Sûriyê giştî tên çêkirin, bi rastî em dinirin hejmarin kesin ê ku tevle partiyê pêşerojê dibe bi hezaran e. Yanî hejmarê ku niha ê ku partiyê pêşeroj giştî 23 hezar endam yanî hevne giştîk bi nasname derbasî hundirî partiyê bîne. Qismekî pir ji mezin ji va kesinê ku derbas bîne ney Kurd in. Yanî ney pêkhatiyê Kurd in, ney ji mkawên li Kurdî ne. Pêkhatiyê ê pir Ereb in. Yanî pêkhatiyê birayê me yê Ereb ne. Pêkhatiyê birayê me yê Siryan in, Ermen in, Turkman in. Hemû alî. Ji tevayî pêkhateyên Sûriyê. Hemû aliyên Sûriyê, pêkhatiyên Sûriyê, hemû ol in ê ku di Sûriyê de jiyan dikin, giştiya dundurî Partiya Sûriyê Pêşeroj de cihê xwe girtine. Ji bo vê jî em dibên yanî demê ku em dibên partiya me pêşeroja me ye, yanî demanê ê ku bidê pêşerojekî saxlem Sûriyekî ji bo hemû Sûriya xebitandin ku liv û tevgerek ji bo vê werê kirin, bi rastî hîro em ji ser wê esê jî em dibên partiya me pêşeroja me ye. Nuqtê din em wek partiyê pêşerojê tim û tim em li kêlek xweseriyê diskirîn û ji ber ku xweserî yanî em xweserî ne û xweserî jî em ne yanî em hev temam dikin. Ji ber wê jî em dibên îdareto me damanê me ye. Yanî îdara me xweseriya me misûkeriya me ye. Xwe me ye. Û hêza me leşkerî yanî hewlê ji min ke hew jî serkeftinin me ne. Misûkerê misokerekirina erêkirina xweseriyê û erêkirina kar û xebatê guna bi rêyê hevalê me û miletê me û xelkê me ciwanê me yê ku leşker. Bi rastî em vê çêre dikin yanî qesede. Û em dibên dijî nuqteyê din jî yanî Sûriyê me dike yek. Yanî demê ku em dibên Sûriyê me dike yek em rê li pîşê her kesikî hemûyî kesin ê ku dibin înfîsalî Destê ku ji derve tevlê dibin Sûriyê parçe bikin û rê li hemberî wan digirin. Em rê li pîşê wan gişî digirin em dibên Sûriyê me dike yek. Bi erebî dibin Sûriye tuwehîdûne. Yanî Sûriyê va erdingerî siyasî ê Sûrî me dike yek bi hev re. Li ser vê esasê yanî kongra me di vê rewşê ê ku niha de ê ku em niha jiyan dikin di va rewşî bi rastî ewlehî yanî wedakî tarî yanî wedakî emnî em ne baş wekî dibin jiyan dikin êrîşin dewleta Tirk dorpêçê ku li ser me tê dîndin baş qetirî wê Bazarên ku li ser herêmê tên kirin. Bi giştî em di wê de jiyan dikin û tevî vê giştî jî yanî va tiştê me nanê çêre kirî me destpêkê ku em ê dîsa jî bibin mamoste Mihemed. Yanî heger ku kongrek bê du kongre û sê kongre û deh kongre bin jî bi rastî em xwedî yanî bawer in û bi xelkê xwe bawer in, bi rêxistina xwe bawer in, em bi xwe bawer in, em ê kanibin deh kongra jî li dar xin bê ku yanê ku em zehmetiyê bikişînin. Eslen de hev bersîvê herî xort û mekin e ji êrîşên dewleta Tirk re û dûrpêçkirinên dewleta hikûmeta Sûriyê re. Belê, baş e. Em ê werin gel Birêz Dicle. Birêz Dicle niha Birêz Mihemed qalê kirî wek Partiya Sûriye Pêşerojê ya Giştî ji dema damezrandina wê de heta roja îro sê kongre xwe li dar xistine. Yanî tiştê gotinê demekî her du sala kongre li dar dikeve. Niha wek kongra we li vê derê dar xistiye beşa Efrîn û Şehbayê. Hejmarê delegeyên ku beşdar bîne Ji kijan beş nabîn? Beşdarbûna jin di çi astê de bî? Destpêkê em spasiya Qenetê Rojava dikin yê ku derfet ji me re vekiriye ku em partiya xwe bi xelkê naskirî bidin. Em spasiya we dikin. Bikin. Spas. Yê duyemîn em kongra xwe yê siyemîn em li şehîdên xwe û li rêveberê xwe û saziyên xwe li xweseriya xwe em pîroz dikin û ev cara min yekemîn ez partî de ew ê cîgir ez dibim. Belê. Di kongrê de min hatin hilbijartin wek cîgera seroketiya partî. Di kongrê de ez hatim hilbijartin û wek kongre tabî me bi dirûşmê Partiya me pêşeroja me ye û rêveberiya me misûkeriya me ye û hêza me serkeftinên me ne û Sûriye me dike yek. Me bi vê dirûşmê me kongra xwe yê siyemîn me li kantona Şehba me li dar xist. Wek nîvan, nîvanê ku ji derve hatibûn sê kes bûn. Musaid Reîs Meclîs Hizb Sûriye El Mustaqbel fî Şemal we Şerq Sûriye bû û Reîs Mekteb Tenzîm li Hizb Sûriye El Mustaqbel fî Şemal Şerq Sûriye bû û Naîbit Reîs Meclîs El Şebab fî li Hizb Sûriye El Mustaqbel fî Şemal Şebab li fî Şemal Şerq Sûriye bû û wek delegê Kulfderê beşdar bûne konferansê. Nêzî 350 kes bûn. Jê ji 50 heya 75 nîvan bûn. Nîvanê me ku me dawet kiribûn kongrê û jê nêzî 250 kes endamê me yê Partiya Pêşerojê bûn. Tabî hevalê jin jî nîvenîv bû. Beşdarbûnê wan yanî pir baş bû. Belê baş e. Em ê herin gel Birêz Mihemed. Birêz Mihemed niha wek atmosfera ku kongra we ya sêyemîn tê de hatiye lidarxistin çawa bî? Wek Birêz Dicle jî qalê kirî demekî hejmara delegeyên yê ku xwedî nasnama partî 250 kes bûn. Hema bêjin nîv nîv, nîvê wê jin nîvê wê mêr bûn. Di hundir kongreyê de asta nîqaşê di çi astê de bû? Mijarên sereke yên ku di hundir kongreyê de hatine nîqaşkirin çi bûn? Bi rastî me va Mamoste Mihemed niha di hemûyî kongreyê yên ku li tên darxistin yên ku partiya dibê bi taybet ê partiya dibê yanî tiştî ku werê nîqaşkirin di hundirî kongreyê de di beşê xwe yê rêxistinî de yanî. Hemûyî kar û xebatin yên ku hatine kirin di hundirî va du salê ku borî de. Rexne û rexnedanîn, hêjmarên çalakiyê ku hatine li dar xistin, başxetirî wê xebatin ku hatine kirin li ser asta giştî û li ser asta partiyê. Va tişna giştî dikevin di hundirî wa raporê yê ku tê dandin ji bo kar û xebatê du sal de. Niha tiştî ku hatî nîqaşkirin astengiyê ku em wek Partiyê Pêşerojê di hundirî Şehba de astengiyê ku em dikişînin hew tişta pir ser hat sekinandin. Ser hat sekinandin. Ji ber ku em bixwazin nexwazin demê ku em dibên Şehba dûrpêşkirî ye, Şehba tê bombebarankirin, demek em jî wek Partiyê Sûriye Pêşerojê em beşik ji vê miletî ne û em beşik Ji va kes in yên ku li vir xwedî sazî ne û xwedî partî ne. Em jî wê zehmetiyê dikişînin. Yanî yek ji wa tiştî ku em zehmetiyê ser dikişînin pir girîng e. Yanî qutkirinê sutemenî. Yanî va meselê mazotê qut dibe, meselê tiştin qut dibe. Bandorê li ser kar û xebat giştî dike. Erê mamoste giştî dike. Ji ber ku niha pir caran in yanî wek em dixwazin ku em derbasî hemû gunda bin. Em derbasî hemûyî navçawe bin. Em derbas dibin lê em ne wekî ku em dixwazin e. Ne wekî ku me xwastiye. Ji ber ku baş tê bîrê min mamoste berî niha bi du sal e eyne me bernamak derbarê kongra duyemîn me li dar xist. Eyne mamoste Mihemed bî spasî heval û mamoste Mihemed dikin. Yanî eynce Baş e, eyne wê demê de dîsa hat nîqaşkirin. Hat nîqaşkirin, yanî astengî ku em dikişînin çi ne yanî. Yanî ê yekemîn hev meselê sotemenî ye. Wê demê jî hat nîqaşkirin, lê ema heya niha bi rastî bê bersîv e. Ji ber ku bersîvê vê pirsgirêkê ne bi dest me daye. Dewleta Sûriyê, hikûmeta Sûriyê em dûr pêş kirine, hew li ser me Wa tiştî ferq dike. Zextê ser me çêdike. Tabî tiştî din jî ê ku hîn ji wê bêtir zêdetir yanî va sala sale zêdepînê sale ê borî ye. Yanî dewleta Tirk wê demê de baş tê bîrê min bi teyaret museyarata ser me nedigeriya li me nedida. Ana hew jî çêbûye. Hew jî li ser me digerê, ew jî li me didê yanî. Nuqteyê din ê ku zêde balkêş kişî ye ji ber ku em wek Sûrî em giştî bi heva girêdayî ne. Yanî Bakurê Sûriyê şerqî ferêt yan jî ku xerbî ferêt bê em giştî bi heva girêdayînê ne. Girêdankî me bi hev re heye. Demê ku ciyên bingehî esasî ê xweseriyê werin bombebarakirin ji dewlet yalî dewleta Tirk ve fe em bixwazin nexwazin bendorê wê li me jî dibê. Sûtemenî yê ku her sê meha du meha careke ji me re dihat vana belkim vê neqlê her çar meha neqlkê were yanî. Yanî hew jî li me tesîr dibê bendor bê. Em jî wek partiyê em jî parê xwe ji wê tengê dikişînin. Erê me wê demê biryar da hemûyî gund yanî bi rengekî berfereh em wan gundina ziyaret kin û rewşên heyî ku ji milet re were şîrovekirin. Û tiştî ku em dixwazin yanî wek Partiya Pêşerojê yanî sîstema me, felsefeta me û tiştî bûyerê ku li Sûriyê tê qewimandin û tesîrên bûyerin derdorî Sûriyê li Sûriyê dibê gerek yanî wacib bike hev mileta we tiştî giştî nas bike û nizanibe yanî. Erê me gandinî. Nabê em me negandî em gandinî em derbasî bîn. Heya milê me Şêrawe dibê, milê me Nêrebiyê dibê. Hemû milet tewî demê em dibên Nêrebiyê yan jî Şêrawe yek milê şerqî yek milê xerbî ye. Yanê tê wata ke em giştî derbasî bînê. Lê em û ne wekî ku em dixwazin jî bi rastî. Ji ber ku sûtemenî tesîrê me dike. Hev yek. Niha ê din Niha berî ku em konîmî derbas bîna milê me yê Şêrawa bi rehet bi rehet em derbas dibîn. Ema niha va demek ne belkim çend meh hene tu bi wê rehetiyê xwe tu nikê derbas milê Şêrawa bê. Ji ber ku dewleta Tirk hew kesin gîwanî hene, teyara di wan hene yanê qesf dikin lê didin. Fe demê ku lê didin tu mecbûr e hesaba bike tu jî demê ku dikê derbas bê tu pir bi hesab. Bandorê ser hereketa we dike. Bandorê dike. Bandorkî pir mezin jî ser me dike. Lê ema tevî wê jî bi rastî ez dibêjim yanê Yanê nabê astengik li pîşê me, li kar û xebatê me. Dervayî em derbas dibin, karê xwe û xebatê xwe jî em dimeşînin û îspatkirin ser vê gotinê me. Belkim hejmarek pir xweş ji hevalên me yê ku milê şêra we jiyan dikin derbasî hundir kongreyê bibîn yanê. Yanê van tişta giştî, van tişta giştî tê watakê tevî koçberbînê me û tevî zehmetiyê ku em dikişînin, tevî koçberî û lêdanê dewleta ser me heye. Lê tiştî esas û sereke esas û sereke rastiyê rêxistin yanê gel bi rêxistinê xwe ve girêdiye, girêdaye, gel bi partiya xwe ve girêdaye û gel di wê ferqê de ye. Yanê partiya pêşerojê hewê bibê xelasa Sûriyê yanê ji vê ezmê Sûriyê vê alozê Sûriyê. Ji ber ku hêviyê hemûyî gelan di hundirî partiya Sûriyê pêşeroj de cihê xwe tê de girtiye. Ji bo vê jî em Bi hêz in, em bi coş in, em xwedî moral in, em derbasî her karkî xebatkî dibin. Ema nuqteyê duyemîn ê ku hatî nîqaşkirin di hundirî kongrê de û astengiyê ku em dikişînin me van çêrê kirin. Ema bervacî vê tiştê yanî eksê karê vê karî ku hatî tiştî ku me çêrê kiriye, xebatê ku hatî meşandan di hundirî va di salna de Rastî xebatkî li pêş e, xebatkî pîroz e û em spasiyê di hundirî qenata Rojava TV, TV de û di bernama Denga Şehba de em spasiyê hemûyî hevalet yê ku me re dixebitîn di va di salê borî de. Endamên meclîsê, hey'a tenfîzî, berpirsyar li lijna û hemûyî partiye û hemûyî saziyên me yên ku li vir ber re dibîn alîkar ji rêveberî kantonê bigir û heya ku sazê me heta meclîs û komîna. Em giştî di liv û tevgerkê de bîn, lê ama liv û tevgerê me hinkî kêm dima ji ber ku çi ye, bûyerin pir bilez bilez dihatin qewimandin, belki me nikanî em xwe bigihînin her bûyerekê. Ji ber vê de em dibên kar xebat hebî, lê ama ne gor astî Yanê bûyerên ku tên qewimandin. Belê. Baş e. Birêz Mihemed niho te dî we qalê kirî we qalê astengiyên ku bar re derbas dibînê yanê bandorê li ser liv û tevgera we dikê, xwe gihandina we her malekê, her kesekî ku hûn dixwazin wî bi partiyê bidin nasîn bandorê li ser wê dike. Di milê rêxistinî de yanê mijarên hatinê nîqaşkirin çi bin? Wek endamtî, wek berpirsyartiya partiyê rakirin. Yanî ev tevahî di milê rêxistinî de xwedî derketina li partiyê yanî. Belê rast. Mamoste, niha demê ku em dibin partî û partîzanî yanî karekî hevbeş. Karekî yanî bi erebî karekî teşarukî ye. Di hundir partîzaniyê de bi tu cara karekî tekekesî yanî netê meşandin. Niha di hundirî axaftina me yê niha berî vê me kir, me got em spasiyê hemûyî hevalên me yê ku bi me re xebitîne, kar û xebat kirine, ê ku du sala bi me re derbas kirine. Niha sîstema ku em li vir ser dimeşin, xebata me yê ku ser vir dimeşin, bi rastî li ba me li vir 18 lijne me hene. 18 lijne partî hene. Li piranî gund û bajar û navbajarokên çûk yanî li hundirî Şehba belav bîne yanî em li wir me cihê xwe girtê de girtîne. Mehene civînê di me tên lidarxistin û mehene ku civînê di me yên êgo berpirsyarê lijna endamê di meclîsê hey'a tenfîzî be li vir em rûdinin nîqaş dibin civîna me tê çêkirin nîqaşin berfere tên çêkirin bi çi rengê me karin kar û xebatê xwe pêş ve bidin. Yanî hev yek ji tiştî me yî serekey ku em li ser sikinîne û em ê wî tunî jî berdewam bikin û berfere jî bikin. Ama tiştî ku vê ne yanî di vê kongrê de ê ku me xwest em hinkî yanî kar berfere bikin. Bi rastî me dixwest em destî xwe wekî dibên dikin destî rûspiyên mantîqê. Kesin rûspî ne, kesin bi xwedî nav û deng in, kesin dîrokekî wan î siyasî hene, kesin ku kanin yanî xwedî bendûr in di civaka Şehba de. Em wek Partiyê Pêşerojê bi rastî me me kanî va yanî va Karekî hevbeş bi hev re bikin. Bi hev re me bikira û li ser vê esê jî piranî wa şexsiyetna we kesen kesin sembûl sembûltîk em kanê bêjin derbasî hundir Partiyê Sûriyê Pêşerojê bîn û bîn endama meclîsê. Yanî va jî karekî baş e ji ber ku civaka me Sûrî giştî Yanê serî 60% eşîrtî ye. Ê demê ku serî 60% eşîrtî bê, pêwîst e partîkî nuh wek Partiyê Pêşerojê va şeş sal in hatî demizrandin, pêwîst e hinkî liv û tevgerkê li ser vê astê û li gorî taybetmendiyên civakê xwe here. E. Yanê ji ber ku civak vê rengê ye, tu mecbûr î yanê tu yanê fikra xwe, felsefa xwe bi civakê gînî û hew kesayetna bi erebî bi vê re dibin safwat li mujtema. Yanê kesin ê herî paqij Di hundir civakê de fed pêwîst e ku wek kesayetnan di nav te de werin dîndin yanî. Yanî me jî kanî bên di hundirî vê kongrê de va gava me bavêta bi rastî yanî. Va gava hat avêtin bi kedê êmekê hemûyî hevalên me yê ku du sala em bi hev re mane û tabî ked û êmekê hevalên me yê çar sala ê ku xebat kirine li ser esaskê vê xebata me jî yanî berfere bî. Niha nuqtê duyemîn ê mamoste ê ku em pir li ser xebitîne û em ê wê xebitandinê berdewam bikin. Bi rastî em wek Partiyê Pêşeroj hedefgirtina me ne bes yanî yanî ku em karin min pêkhatî Kurd bê yan jî ku pêkhatî Ereb in. Hemûyî pêkhatiyan. Hemûyî pêkhatiyan ciyê xwe di hundirî Partiyê Pêşeroj de bigirin. Ji ber ku navê xwe Partiya Sûriye Pêşeroj e, Sûrî ye. Partiyekî camiî ye, camiî yanî came ji hemûyî pêkhatiyê Sûriyê re û ji hemûyî ol û ola re yanî ciyê xwe digire. Fe ji bo vê ye jî yanî va liv û tevgera pir fere ye yanî. Ya demê pêş de jî em ê bikin yanî. Me kir birnameca xwe yanî, birnameca ê kar û xebatê ku demê pêş de were kirin yanî li ser vê noqteyê em ê pir biskinin. Yanî bi taybet bi taybet gundin birayê me ereb hene û birayê me hinekî kesin hene ney kurd in ney ereb in belkî tirkman bin kesin din hev kesin din ê ji me re yanî bibin armancek ku em xwe bigînin wan fikra xwe felsefetê xwe em bi wan gînin. Belê. Baş e. Em ê werin gel Birêz Dicle. Birêz Dicle niha kongra we ya sêyemîn di hundir Şehba de li vê derê çend roja berxwe da, rojek bî an du roj bîn. Wek yenê nîqaşên ku di derbarê jin de di hundir kongrê de hatin lidarxistin di çi astê de bîn, mijarên sereke yên pê hatî nîqaşkirin çi bîn? Kongrê me rojekê berxwe da. Em me saet 10 û nîv me dest pê kir heya saet du me bi dawî kir. Mijarên ku tê de hatine nîqaşkirin wek heval Mihemed xuya kir astengê de em dikişînin her tiştekî mesela heval Mihemed xuya kir zotir. Ew di giştî de ama di ê jin taybet de. Wek mijarê jin di Şehba de di alî mijarê hevalê me yê jin yê pêkhateyê Ereb em hinekî astengî dikişînin. Te dît hundir kongrê de jî pêkhateyê me yê Ereb, birayên me yê Ereb jî rexnedayînê wê tiştî dan. Te dî pêkhateyê me yê Ereb hinekî tehefuzê wan hene. Meselen jinê wan pir dernokevin der. Ê naxwazin jî di tiştî di wisa de meselen muşareke bikin. Fe astengiyê me yê pir di wê milî de em dikişînin ji bo hevalê dijin yê pêkhateyê me yê Ereb tabî. Ev ji bî mijara nîqaşê di hundir kongrê de. Erê di hundir kongrê de bî mijara nîqaşê û pêkhateyê me yê Ereb jî rexnedayînê xwe de heval mêr jî rexnedayînê xwe de ketin wê ferqê. Wekî dî yanî xebatê hevalê me yê xebatê meclîsê me yê jin xweş e meselen tensîqê xwe meselen bi Kongra Star re bê gi bi çi bê se dikin civînên xwe xweser li dar dixînin nedewa çêkirin. Tabî pêşerojê de jî em ê wisa bikin, me plansaziyek xwe me dînayî ye, îctîmaên cemehîrî yê dîsa yê xweser bê, ema cemehîrî bê ne tenê meselen ji endamên Partiyê Sûriye pêşerojê re bê. Wekî din. Belê birêz Dicle niha wek te dî we qalê kirî mijara sereke yê ku hatiye nîqaşkirin di derbarê jin de kêmbûna beşdarbûna jina ereb yanî te dî Sûriyê. Piraniya wê ji gelê Ereb e. Yanî wek dibê wek rêje Ereb gelê me yê Ereb birayên Ereb li vê derê pir in di Sûriyê de. Hûn dixwazin beşdarbûna wan pir bibe yanî. Ema we dît tê de kêm e. Yanî wek çareserî we jê re dît we nedît di encama nîqaşê de. Îşte ne me got demê pêş re em ê bi taybet ser pêkhateyê me yê Ereb, birayên me yê Ereb em ê bişixulin, bi taybet jî ser hevalê jin yê Ereb em ê bişixulin. Civînên wan em ê ji wana re pir bikin. Dibê jî belkî em ji pêkhateyê Ereb tenekê re jî çê bikin ji bo em fikrê bi wana naskirê bidin. Meselen mebedeyê Sûriye el Musteqbel çi ye, ehdafê wana çi ne. Yanî partî em ê bi wana naskirê bidin ji bo ewna jî tevlî me bibin. Yanî wê demê pêş de giranî xwe bidin ser civîna. Giranî xwe em ê bidin ser civîna. Em dikarin nîqaşên ferdî jî ji wana re vebikin. Meselen hinek hene tedî hinek hene meselen teqebulê xwe heye ji wê tiştî re hinek hene jî teqebulê xwe tune ye. Em ê ser wê tiştî bişixulin. Baş e. Em herin gel Birêz Mihemed. Birêz Mihemed niha di encamê de, di encama Kongreya Sêyemîn de wek heykeliya we yî nû, yanê gewdeya ku partî di encamê de derketî wek meclîsa partî. Wa çawa ev meclîs niha ji çi pêk tê, komîteyên wê çi ne û te dî wek ev cara duyemîn e ji wîn wek berpirsyarê meclîsê derdikevin, bi rastî berpirsyartiyekî dîrokî dikeve ser milê him we jî him milê Birêz Dicle ji ber ku cara yekê ew jî dibe cîgera serokatiya meclîsê, yanî di demên pêş de jî em serkeftinê ji bo kar û xebatê we her du jî dixwazin. Wek heykeliya nû bi çi rengî ye? Mamoste niha em ka destpêkê bêjin bi rastî ciyê ciyê kêfxweşiyê ye û ciyê berpirsyartiyê ye û ciyê barê giran e bi rastî dibêjin. Yanî demê ku carek din em werin hilbijartin ji alî hevala dixwe yanî bi rastî bar giran dibê. Lê hevala vê hêviya di me didiyen û em jî wê hêviyê di xwe de dibînin. Û bi alîkarî hevala nêgû hatin hilbijartin, bi alîkariya hevala Dicle em ê kanibin va di salê pîşê me de yanî çiqas zehmetî ku em bikişînin em ê derbas kin û bi serkeftî em Yanî xwedî xwedî bawer in, xwedî felsefe ne. Felsefeta me jî ser yanî jiyana teşarokî ye, yanî kar û xebata teşarokî ye. Em ê kanibin xebatê bi ser xin yanî. Niha sala borî hejmara me giştî 25 heval keç û xort bîn. A meclîsê. A meclîsê belê. A hisal di eva kongra me yê duyemîn, kongra me yê sêyemîn hejmarê me 31 kes in. We şeş lê zêde kirin. Şeş lê hatin zêde kirin. Tabî niha wek pirs mimkin e werê kirin ma ji bo çi we zêde kir? Şeş kes zêde kir. Bi rastî mamoste Mihemed niha kar û xebat pêwîstiyê wê yanî demê ku alan te kar û xebatê berfere bibê pêwîst e hevalên nû tevlî ku kar û Hejmara kadroyên ji wan zêde kirin. Hejmarên kadroyên werin zêde kirin. Demê ku hejmarê kadro zêde bin ê wê demê de yanî wekî erebên tehsîl hasil yanî di dîrek me derê ferqê demek karek xebatekî hatî meşandin va kar xebatî wê hiştî ku bi 31 ya 31 endamên meclîsê gînin. Tabî di hundirî meclîsê me de her du pêkhat hene. Pêkhatî Kurd heye, pêkhatî Ereb hene. Ji ber ku pêkhatî me yê Tirkman li vir pir kêm in yanî nînin belkim. Hebin jî esil Kurd in ne pêkhatî Tirkman in. Yanî hevalat me yê derbasbînî pêkhatî Kurd hene, pêkhatî Ereb hene û her du mila milê jin jî heye, milê ciwan û jinê ciwan jî heye û mila me yê giştî jî heye. Bi vê rengê ne yanî. Û di hundirê meclîsê me de vê neqlê rûspiyê di meys yanî ê di xelkin pêkhateyên vir Kurd bin Ereb bin xwedî xwedî ked û êmekek mezin xwedî yanî rolekî wan î mezin di saha şehba de hene hewna jî vê demê de derbasî hundir meclîsê bîn û eslen de tu werê rastiyê tu werê heqetê jî mamoste yanî bi rêyê van tu kanê derbasî her Alanekê bê û her derekê bê. Ji ber ku hev yanî hevna êgo yanî êgo civakê vir baştir nas dikin, ji me bêtir nas dikin hew kesayetna. Tabî em jî niha nas dikin. Yanî piştî mandina me şeş sala di hundir vir de ne min ku em tişkî ne yanî nizanibin lê ema tiştine hene belkim elqederî yanî dibê pêwîst e ku tu li wan vegere yanî. Li ser vê esê qota me giştî 31 û kes in bi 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 bi. Tabî tevî tevî serokê meclîsê û cîgirê meclîsê yanî. Kar û xebatê me demê pêş de ê vê rengê were meşandin. Hejmarê jin û mêr di wê 31 no de? Niha di wê 31 no de hejmarê hevaled me yî mêr yanî mêr giştî û ciwan ciwan me 17 kes in e. Ema tiştê ê ku dimînin din jî hewî 14 kes in. Heval jin in ciwan in û jinê giştî ne. Bi vê rengê ne kar xebatê me yanê kongra me bi vê rengê derbas bî. Baş e. Û di wê heykeliyê de Birêz Mihemed wek komîteyên ku we nû dane avakirin hene tune ne lê wek berê ma? Na komîte me eyne wek berê ne. Komîte me wek berê ne mamoste. Yanê ofîsa rêxistinê heye, ofîsa ê têkiliya heye, amay maliyê heye. Li tengê wan e û du meclîs du meclîsî me hene. Meclîsa jin Karê wan serbixwe ye. Meclîsa Ciwana karê wê bi ser xwe ye. Yanê demê pêş de jî eyne ku em dif kirin ku em wê rengî bimeşînin jî. Yanê Meclîsa Jin, Mekteba Tenzîmî ê Ofîsê Rêxistinê ê girêdayî jin, Mektebê ê Têkiliya ê girêdayî jin û eyne wê jî ciwan jî nefs wê sîstemê bi wê Tertîbê kar û xebatê wan jî bê rengê werê meşandin. Belê. Baş e. Birêz Mihemed niha wek biryarên sereke yanî ku we di hundir kongrê de gihîştine wê encamê we bi dest xistine û hûn ê li ser wê di pêşerojê de kar bikin. Ti biryarên sereke hene yanî biryarên ku cudatirî ya kongra we yê duyemîn li gorî rewşê? Niha mamoste bi rastî niha proje Hene, proje pir ne. Lê ema ê sereke, sereke, sereke bi rastî hedefgirtina yanê bi rastî em wek hevalin berpirsiyar ê meclîsê pêkhatiya ereb ji me re niha armanc hedef e. Pêkhatiya ereb ne bes milê eşîra û rûspiya na milê jin û ciwan. Ji yanê niha em ê dest bi hemlakê bikin. Yanê wek hemlakê em ê dest pê bikin. Hedef were girtin jinê di ereb, ciwanê di ereb, xelkên ereb ciyê ku hew tê de jiyan dikin yanê hewna yê hedef werin girtin. Ji bo ku ferekirina kar û xebatê. Ji bo ku em kanibin misûkeriya bi rastî yanê demê ku em dibên Sûriyekî pir alî ne navendî demokratî ê pêwîst e Hemûyî kesên ku li vir hene giştî dengê Sûriye pêşerojê bibîsin û nas bikin Sûriye pêşerojê armanca wî, sîstema wî, statuyê wî çi ye gerek were naskirin. Tevî ku em tê de ne bi roja ne em tê de ne lê ema pêwîst e em tim û tim li ser vê karê vê xebatê bimeşin. Lê em dûsa dibêjin jî yanê rewşê Mentîqê ser bi ser yalî ewlehiyê û rey dûrpêçiyê, dûrpêçkirina û bombebarana dewleta Tirk ser me, hew tişta jî giştî bi çav ber çav tê girtin. Em nizanin lê, lê em em hazir ne. Em amade ne ku em bi coşikî mezin berve kar û xebatê. Yanî eyne wek keseyî ku wa yanî wek kesî ku bi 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 hêviyê serkeftinê û azadiyê em bi wê hêviyê berve kar û xebatê xwe derin. Baş e. Birêz Mihemed niha dervayî wek dibêjin herêma we yanî tu pêşinyarên din hatin da ku li ser asta Sûriyê xebatekî giştî were kirin. Te dî navê partiya we jî Partiya Sûriye Pêşeroj yanî Sûriyê giştî dihewîne nav xwe. Wek pêşinyarên ku derketine te dî ev kongra wîn kanton kanton li dar dixînin. Di encamê de jî wîn ê bigihînin kongra we yî a partiya ser asta Sûriyê giştî li dar bixînin. Ê ti pêşinyarên hebîn yanî tiştên ku dervayî wîn difikirin hebîn ji ji hêla dele delegeyên ku beşdar bîne ti pêşinyarên nû hebîn li ser asta Sûriyê giştî. Bi rastî Mamoste Mihemed, niha kongra me yê goretî li dar xistin, kongra girêdayî Meclîsa Şehba û Efrînê yanî xelkê Efrînê û Şehbavê. Lê ema dervayî ku kongra me, derve kongra me yê goretî li dar xistin 23 yeka, rast e fikrandinek bê rengê heye û ne ji niha de ye, ji demek nêz de ye. Û belkim xebitandinek û liv û tevgerek li derbarê vî tiştî de pir heye. Wek em zanin em wek partîkî, partîkî muarid in. Ji hikûmeta Sûriyê re, ji dewleta Sûriyê re. Ê ji bo wê jî yanî belkim em nikin bi rehet bi rehet kesin xwe, endamên xwe yê ku di hundirê Sûriyê de em yanî wan aşkere bikin, zelal bikin. Ji bo wê jî yanî ji bo wê jî demê ku em wan kesana aşkere bikin dê em dikevin bin xeteriyê, bin bendûrkî yanî tesîrê dewletê ê wan ji alî wan ê ewlehî werin girtin. Em nabên tune ne hene. Hejmarkî baş jî hene lê ema hew ne diyar kiriye. Hew ne diyar kirî. Lê ema ji bo kar û xebatê bi rastî yanî. Yanî di balê me de heye yanî di balê me de û hemû hevala nîqaş kirine yanî vêrbin sahil Sûrî. Di sahil de hene di hundirî Sûriyê de Şamê de belkim Der'a û derin din jî hene. Fikrê yanî fikra felsefa Sûriye pêşerojê fikrakî nerm e, silis e. Yanî zû tê qebîlkirin û ji ber ku wa qebîlkirinê zû zû tê qebîlkirin bi rastî ciyê xwe di dila de jî digire yanî û cilê xwe ciyê xwe jî di hundir mêjiyê hemûyî xelkên Sûriyê tê girtin ji ber ku partîkê bi rastî ji bo Sûriyekî pir alî ne navendî dixebitê. Belê baş e em ê werin gel birêz Dicle. Birêz Dicle em ê pirsa dawî jî ji we bipirsin ji ber ku dema me yê bernameyê jî ber bi dawiyê ve diçe. Niha wek plansaziyên we niyê pêşerojê. Wek Partiya Sûriye Pêşerojê ya beşa Efrîn û Şehba hem li ser asta herêmê hem jî astên din wek pêşinyarên ku hatine kirin wînê çi bikin, plansaziyê we çi ne? Te dît di hundir kongra me yê sêyemîn de hilbijartinê endama çêbû ê meclîsê. Ji nav hevalê jin tenê du heval me pêkhateyê ereb in. Wek me gotiye jî destpêkê em ê ser pêkhateyê ereb em ê hedef bigirin. Em ê hevalê jin ê pêkhateyê me yê ereb ê yê jin Em ê ser wana bişixulin, civîna ji wan re pir bikin, nîqaşên ferdî heger pêwîst bike em ê nîqaşên ferdî jî ji wana re bikin. Di hundir partiyê me de em hêjmarê hevalê jinê ereb em pir bikin, pêkhateyê me yê ereb ê jin em pir bikin. Wekî di jî di kongra me yê giştî de tedî di rêveberiya xweser de giştî hevserok in. Wek felsefa netewa demokratîk. Wek felsefa netewa demokratîk giştî hevserok in. Di kongra me yê giştî de tabî hev muqtereha berê me nê ew kirî jî em ê di kongrê me yê giştî de jî ew bikin. Belkî em wek netewa demokratîk partiya me yê netewa demokratîk em bikin hevserok ne serok û jîgirê wî. Hev nîqaşa me kiriye yanî me kiriye hedef. Hedef. Yanî bi giştî pêlansaziyê me yê pêşerojê re hev e. Belê. Gotinê me yê dawiyê jî em bi hêvî ne. Eger mesajê ku hebe hûn dikarin bêjin. Em bi hêvî ne û îşala hêviyê me jî qut nabe. Kongre me yê çarê em li hundir Efrînê de bi dar bixin. Nav gelê Efrînê de yê pêkhateyê me yê Ereb jî yê Şehba jî ew jî tenê xwe bi dar bixin. Em her kesek kongreyê xwe bi tenê dar bixin. Bi giştî ev e. Spasiya we jî dikin. Spasiya Qenetê Rojava jî dikin. Spas. Belê baş e. Birêz Mihemed eger mesaja we yê dawî hebe, gotinek we yê dawî hebe min dikarin bêjin. Kerem bikin. Bi rastî mamoste mesaja me yê dawiyê em bi hêvî ne. Em dubare dikin û net dikin bi rastî yanî hêviya me yê herî mezin ku em karibin kongra xwe yê çaryemîn li hundir Efrîna rengîn wekî ku dibên li siyê darê di zêtûnê û li hemberî darê di hejîrê em karibin kongreyê xwe li wir darxistin bi rastî ê me yê çarê. Ê din em bejnê xwe li hemberî hemû şehîdin tevgera me, tevgera ê ku yanî xweseriya demokratîk ê ku yanî 13 14 hezar şehîdin hene ê ku şehîd ketine û û bi 25 hezar heya 3 hezar birîndar hene em bejna xwe li hember wan ditewînin û em dibên yanî em di di wê hêviyê we de ne ku em karin bigihînin Sûriyekî pir alî ne navendî. Sûriyekî ku ji hemûyî pêkhatiyê Sûriyeyê re bê. Sûriyekî ji bo hemûyî olên Sûrî bê jî. Û em di wê ferqê de ne û em bi wê hêzê ne û em ê bi coşekî pir mezin bi hemûyî hevalên me yê ku hatin hilbijartin 31 kesa em ê kanibin derbasî vê kar û xebatê bin û em ji we re jî wekî bên spasiyê qeneta Rojava TV dikin û bi taybet bernama me Denga Şeba û mamoste Mihemed Ala. Belê. Bi vê awayî em digihînin dawiya xeleka xwe îro. Di dawiyê de em spasiya her du mêvanên xwe yê hêja û qedirbilind dikin. Îro bi me re bî mêvanê me yê yekemîn birêz siyasetmedar Mihemed Beyrem, berpirsê beşa Partiya Sûriya Pêşerojê ya Efrîn û Şehbayê. Birêz Mihemed gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we yê giranbiha. Sax bî, spas. Her wiha em spasiya mêvana xwe yê duyemîn birêz Dicle Şêxo ew jî nû ketî vê xebatî ew jî cîgera Serokatiya Meclîsa Partiya Sûriya Pêşerojê birêz Dicle gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we jî. Belê temaşvanên me yê hêja û rûmet spasiya herî mezin ji bo we ye. Mala we ava ku heta vê kêliya dawiyê wan me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xelek îro li gorî dilê we bê. Ta mijar û xelekek din her şad û bextewar bin.